Bi lêdanên tund û bi biryardarî Aska Esed a 14 salî li qada rahînenê ya li Hesekê amadekariyên xwe dike. Aska ku yek ji xwendekarên herî jêhatî ya dibistana pilingên taekwondo ye. Piştî lehengiya herî dawî ya şampiyona komarê karî mîdaliya zêrîn û pileya yekem bi dest bixe û navê bajêrê xwe berz bike. Ji wexta ez çûçik bûm kêfa min ji taekwondo dihat û berî du sala ez bi hevala xwe re hatim vê dibistanê û kêfa min jê re hat û ez deribîm ev du salê me û berî sibûakê em muşaribûn Toliya Cumhuriyê li Şamê û ez mîdaliya zêr re bixwim. Û ez dixwazim spasiya koçê xwe Ezîz kim, koç Dilyar û malbata xwe. Dibistana pilingên taekwondo ku di sala 2009 de hatiye damezrandin, piştî navberiyeke dirêj sala 2011 ve ku wê demê pileya yekem bi dest xistibû. Îsal carek din beşdarî şampiyona komarê bû û pileya sêyem li ser asta welêt bi dest xist. Ev dibistan niha xwediyê pênc navendên serekî ye li herêmê, du li Hesekê û yên din li Dêrik, Amûdê û Qamişlo ne û zêdetirî 2000 xwendekar lê fêr dibin. Armanca me ji beşdarbûnê jî ji ber em dixwest ev zarokana bêtir wek dibê danûstandina wan çêbibe ji ber ê kemerê nizm bêtir em çûn rastî ne bi ê reş ê reş em beşdar bûn lê ji bo ê rengerenge bû bêtir. Em karibin wan amade bikin û hazir bikin û wan têxin perwerda de ji bo wî cara navnetewî em wan beşdar bikin. Dibistanê heta niha zêdetirî 200 xelatên xwecihî, herêmî û navdewletî qezenc kirine. Rêvebir û damezrînerê dibistanê Master Abdulezîz Abê ku tevî hevjîna xwe Kaptên Dilyar xwediyê mastera navdewletî ne. Yekane kes e li herêmê ku bawernameya destnîşankirina asta navdewletî wergirtiye. Em hêviya me ê zarok û keç û malbat li deverê me Kurdî mijûlî taekwondo bibin, taekwondo bibe beşek ji jiyana wan. Ji ber ku di riya taekwondo re em karin xwe bidin pêşkêşkirin li gelek welatê dinyayê û nav gelek mileta dige em jî miletek zindî ne û em karin pêşkevin û em karin serkeftina jî bi dest xwe bînin. Bi piştevaniya malbatê û bi rêberiya rahînerên pispor ev werzîş êdî ji bo xort û keçên li Rojava ne tenê dem e. Aska Esed û hevalên xwe yên ku bi hev re li ser rûyê qada rahînenê her carî fêrî rûmet, parastina xwe û berxwedanê dibin da ku amade bin ji bo hildana alayên serkeftinê di siberojên pêş de. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Hesekê.